وهذا اقتحام القضاء. چەکدارên êlên Ereb ên Rojhilatê Sûriyê çekên giran êrişî dadgeha serbazî ya serbhikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê li bajarokê raî kirin. Çekdarên gob RPG, doşka û çekên otomatîk êrişî dadgehê kirin, xwestin bi darê zorê û li jêr gefa biçekan hukmê e'damê golser çend tawankarên ji êla wan hatibû birîn bê hilweşandin. Roja çarşemê 17 Çileyê 2024 vê dadgehê sê kujerên her çar welatiyên Kurd di şeva Newrozê de li Cindirêsê bi sizayê e'damê hukm kiribûn û Elî Xelef gobnasnavê Ebu Hebîb Xeşşam tê naskirin bi 3 sal zindanîkirin hukm kiribû. Lê çekdarên êla wan dixwazin bi darê zorê van hukman hilweşînin. Di derbarê vê êrîşa bo ser dadgehê parêzer û mafnas Ridwan Sîdo çtora medyayî ya Rûdawê re got bi vê êrîşê grûpên çekdar dixwazin bibêjin ku xwîna Kurdan helal e û nabe çekdarên wan ji bo tawanên kuştina Kurdan bên sizadan. تشکیلبەر چاڤایی دادگەه دەڤەرات من گروپی چەکدار دێ ئێناب خۆت کۆکزوسۆنا سووری تایبەت لە عفرینێ تر ڕۆلاڤان دادگەهاتنە بەری دو ڕۆژە ئێریشێک لەسەر دادگەه ئەڕاعی بوو ئەو گروپێکی چەکدار جەزاکردن ئەو کەسێک چار کەس ژمالباتە پێشمەرگە ئێڤارە جەژنا نەورۆزێ ئەو کوشتن ئەو کەسێ گروپی چەکدار ئێریش کردن دەهات فێمکردن و چێنا بکەس جەزا ببێژ بەر کورد کوشتنێ ئەم فێم دکن و خوینا کووردا مستەباحێ تڕۆلاوان دادگەهاتنە ڕۆلاوان هەبا ئەو کەسێ سەرەکەژی وێ جەزای وەک ئێ هەوالی وی با وێنە 3 سال با ئادن ئەف دادگەه سەربخۆبانە ڕۆلاوان هەبا وێ هێدی ئەبن پێکردن ڕەنگەکی ڕۆژانە وێ کێم و بایا لە عفرینێ و دەبێت من دەستێ گروپی چەکدار بوو. Li gorî zanyariyên kotora medyayî ya Rûdawê bi dest xistine, Ehmed İhsan Feyyad El-Hayis ku fermandarê Ehrar El-Şerqîye ye li gel çekdarên xwe çûye ser dadgehê û dadwer neçar kirine ku hukmê tawanbaran bê hilweşandin. El-Hayis ku bi navê Ebu Hatim Şeqra tê naskirin, cotmeha sala 2019 siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef û du pasevanên wê li ser rêya Imford navbera Tiltemir û Eyn Îsa de kuştibûn. Di tîrmeha sala 2021 de Wezareta Xezîneya Amerîkayê ji bo vê tawanê sizal ser Ebu Şeqra û grupa wî Ehrar El-Şerqîye sepandibû. Lê tevî wiha jî hezîrana sala 2023 fermandarê sizadayî ji zanîngeheke Tirkiye li bajarê Mêrdîna Bakurê Kurdistanê derçûbû û roja 8 Çileyê 2024 wekî fermandarê giştî yê tevgera rizgarkirin û avakirinê ku yek ji grûpên opozisyona Sûriyê ya ser bi Tirkiye ve ye hatibû destnîşankirin. Sên Ömer, Rûdaw.